Li Rojavayê Kurdistanê zincîra teqînan bi dawî nehatiye, hûn jî berdewam e. Herî dawî li gundewarê Girê Spî teqîneka din rû da, hejmarek sivîl bûne qurbanî û birîndar ketin. Ji derena xwecehî belav kirin ku roja Duşemê 23 Berçileya 2019 teqînek di rêya otombêleka mayînkirî de li nava bazara bajarokê Silûkiyê ser bi Girê Spî ve li başûrê gundewarê Reqayê ku li jêr kontrola grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve ye teqiya û pênc sivîl bûne qurbaniya wê teqînê, hejmareka din birîndar ketin. Hin çalakvanên xwecahî jî li malperên civakî de dana zanîn ku wekû encamên destpêkî di wê teqîna terorî de pênc sivîl di nav wan de jin û zarok hene bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û bîstê din birîndar bûn û birînên beşek ji wan dijwar in û heşt ji wan ji ber tundiya birînan ji nexweşxaneyên Tirkiyê re hatin veguhestin. Her wiha di meha yazdan de jî li navenda bajarokê Silûk ku bi tenê li rojhilatê Girê Spî 20 kîlometreyan dûr dikeve, otombêleka bomberêjkirî li nêzîkî nanxaneya El Cebrî ku li ser cadeya sereke û nava bazara sereke dikeve teqiya û hejmarek qurbanî û birîndar ketin. Teqîna bajarokê Silûk ya roja Duşemê 23 Berçilê çaremîn teqîne li heman bajarokê rû dide ji destpêka desteserkirina grûpê çekdar û bi piştevaniya hêzên Tirkiyê li ser di sêzdehê Mijdara 2019 de piştî şereka tund di navbera wan û hêzên Hesedê de. Tu alî ew teqîn li xwe negirtiye, lê li gor hin jêderên mîdyayî li ser zarê Wezareta Berevaniya Tirkiyê û grûpên çekdar belav kirine, YPKê bi wê teqînê tometbar kirine. Her di vê mijarê de di nozdehê heman mehê de li bajarokê Til Hilf yê gundewarê Hesekê ku ew dever jî piştî operasyona Tirkiyê li jêr kontrola grûpên çekdar de ye. Di encama teqandina otombêleka bomberêjkirî de sê sivîl di nav wan de du jin hebûn jiyana xwe ji dest dan û bûne qurbanî. Her wiha zincîrek teqîn beriya niha li Girê Spî û Serê Kaniyê û Silûk, Hemamil Turkoman û El Elî û Baciliyê û gundê Ên Erûs rû dane. Ji bilî teqînên terorî yên ku li Qamişlo, Hesekê û deverên din yên Rojavayê Kurdistanê û gelê wê kirine armanc. Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî û grûpên çekdar yên bi ser ve û ta niha topbaran û teqîn û şer û pevçûn rû didin û herdem qurbaniya herî mezin sivîl didin.